32 سال لەسەر کۆژبارکردنا نەمر ئیدریس بارزانی پێشمەرگە و خەباتکار و ئەندازیارێ لە هەڤاتنا نیشتیمانیە باشوورێ کوردستانê سازînerê rêkeftina aştiyê got navbera serkirdeyetiya şoreşa Kurdî û hikûmeta Bexdayê de hate encamdan derbas bûn. Nemir İdris Barzanî kurê bavê netewa Kurdî Nemir Mela Mustafa Barzanî ye. Di sala 1944 de li gundê Barzan ku cihê tekoşer û şoreşger û serokan e ji malbateke xebatkar xwedî dîrokeke bi kurbûna xebata xwe ya netewî û olî û berevaniya ber miletê Kurd de tênaskirin ji dayîk bûye. Li ser destê Barzanî û rêbaza Kurdîniyê ji biçûkaniya xwe ve çavê wî vebûne. Qutabiyekî zîrek bû di dibistana Barzaniyetê de hevdemî ku di wê demê de piraniya Barzaniyan rastî jiyaneka zehmet û nexweş ji aliyê rejima Bexdayê ve dihatin û ji biçûkaniya xwe ve li gel malbata xwe rastî derbiderî û gefên desthilata Bexdayê hat li Mosul û Bexda û Besrayê derbider bûye. Dûrî bavê xwe 11 salan ma piştî ku Nemir Barzanî berê xwe da Yekîtiya Sovyet sala 1947 wê rewşa zehmet bandoreke taybet di kesayeta wî de heşt mirovekî xebatkar û kesayetekî kêmnimûne jî jê derket û ji ber stemkariya li ser Kurdan dihat kirin bu wê êşa gelê xwe pir hestiyar bû temenê xwe bi giştî ê xistet xizmeta doza Kurdî û mafê Kurdan de ji ber ku xwedî baweriyeke mezin bû bê dadbûna doza gelê Kurd û bi tu awayî ji mafê Kurdan yê rewa nedihat xwar. Di sala 1961 de şoreşa Eylûnê pêket. Sala 1962 Nemir İdris tevlî xebatkar û pêşmergeyan di wê şoreşê de bû û karekî berçav di gihandina doza Kurdî bo cihên biryarên navdewletî kir. Serkirdeyetiya dastana Hindirîn di sala 1966 de kir. Sala 1907 di Kongreyê Heştan yê Partî Demokratîk Kurdistanî de ji bo endamtiya Komîteya Navendî û piştira sala 1979 di Kongreyê Nihan de bo ofîsa siyasî û serpiriştiya karûbarên leşkerî hat hilbijartin ta demeke dirêj wek berpirsê pêwendiyên giştî yên Partî Demokratîk Kurdistanî kar kir. Dirêkeftina adara sala 1907 de Nemir İdris yek ji sazînerên rêkeftina aştiyê got navbera serkirdeyetiya şoreşa Kurdî li başûrê Kurdistanê hikûmeta Bexdayê de bû çalekvanekî pir zîrek bû di endizyariya wê rêkeftinê de. Piştî rêkeftina Cezayir ya xayintiyê li dijî gelê Kurd bi zanabûn û jîrbûna xwe ya siyasî û diplomatîk karîbû serkirde û hêzên Kurdistanî li hundirê başûrê Kurdistanê bigihîne hev. Hemahengî gel Serok Mesûd Barzanî û serkirdeyên pêşmerge de li hundir dikir. Pêwendiyeke berdewam li gel bavê xwe Nemir Mustafa Barzanî dikir. Di dema kul Amerîka çareseriya nexweşiya xwe dikir. Wê rolaviya dîrokî Nemir İdris Mustafa Barzanî şoreşa Gulanê ya azadiya gelê Kurd ku berdewamî bû ji şoreşa Eylûnê re hat encamdan. Wê rola wiya giring diyekrêziya mala Kurdî de û rêgirîkirina cudabûnê di tevgera bizavarizgarî xwaza Kurdistanê de û nîzîkkirina nerîn û helwestên hemû aliyên Kurdî û metirsiya şerê navxweyî çemandina rûpela tariya reş ku tu kesî ji bilî dujminê Kurdan sûd jê nedît navbera serkirdeyetiya Partiya Yekîtiya Kurdistanê û aliyên Kurdistanî yên din di dawiya sala 1986 de rabû encamê de navê endizyarê li hevhatina niştimanî lê hat kirin. Da ku ew rola dîrokî were wergirandin û bibe bingeha sereke bo damezrandina bereyeke Kurdistanî berfireh û bi eşkere di hezêrana sala 1988 de hat ragihandin. Dêvara sîwyekê mihayekê de ji sala 1987 de piştî dawîbûna karê Kongreyê piştgirtina miletê Iraqê de li Tehranê di encama krîzeke di serî de jiyana xweş dest da. İdris Mustafa Barzanîyê Nemir jiyana xweş dest da ji nav miletê xwe bar kir lê ta îro kar û rola giring ya ku pê rabû Nemir. Hîn cihê wî di dilê gelê wî de di nav destkeftinên gelê Kurd bi taybet li başûrê Kurdistanê hîn saxin û berdewam in. Serok Mesûd Barzanî birayê Nemir İdris Barzanî her wiha kurê wî Nîçîrvan İdris Barzanî jî rêk û doza bav û birayê xwe bernedan. Kurdistan îro bûye bihuştek ji bihuştên cîhanê. Bixwîn û xebata pêşmerge û perwerên xaka Kurdistana pîroz başûrê Kurdistanê tevlî hemî hewlên dujminan berev dewletbûnê diçe.